Li bajarê Duhokê li gundkî ji gundên Duhokê hat kişandin. Wê demê ez hinkê behsa zirûfê fîlm dikim. Wê demê Mano xwest ku fîlm li Rojava çêke lê gelek zirûfê hinek wek bêje ê lojîstîk û hin jî ê meseleyê ewlekariyê ne alîkar bûn ji ber ew şerîkatên ku fîlm dikar dikin Tevî demanat û nizam çawa nedixwestin bên Rojava, digotin di bin navê ku şer li wê derê heye. Û bi rastî jî di eyn wek dema ku me fîlm dikişand şerê Serêkaniyê dest pê kir. Fîlm behsa du malbata dike. Cîranê hevdû ne, malbatek kurd e, malbatek cihû ye. Li gundkî ji gundê Rojavayê Kurdistan ser sînor in, ser sînorê dewleta Tirkî ya ku niha ka navê dewleta Tirkî. Are you Mr. Salim Hamo? No, Salim Hamo is my father. My name is Shiro. Navê min Taha Xelîl e. Ez wek serpereştîkî di fîlmê Cîran de ê derhênerê Kurd Mano Xelîl min kar kirî. Ev fîlmê hanê bi rastî yek ji fîlmên Kurdî ê ku em dikarin bêjin dikare bibe bingehek ji tişkî re navê sînema Kurdî. Fîlm behsa kul û derd û mijarên Kurdî, jiyana Kurda di çavê zarokî de li gundkî dijî, gundekî ser sînor e di navbera Rojava û Bakurê Kurdistan de. Wek her malbata Kurd evê ku li ser sînor nexasim dijîn di demekê de yanî li zulm û zordariya dewleta rejîma Be'es zulm û zordariya ku li Kurda dikirin dûr jî ji aliyê sînor ve jî ê bakur dewleta Tirkî wana jî eynî tişt dijî ve xelka dikirin. Çîroka fîlm di nav du malbata de ye, cîranê hevdû ne, malbatek cihû ne û malbatek kurd e. Wek tê naskirin berê berî 30 40 salî Qamişlê wek bajarkî dihat naskirin ku gelek pêkhate tê de hene, gelek ol tê de hene, ji nav wana jî cihû hebûn. Ev cihûê hanê jî ew jî di bin çewsandinê de bûn, di bin zilm û zordariyê de bûn. Her du malbat gelek çewsandin, gelek zilm li wan tê. Ji bo wilo ev her du malbat xwe dikin yek. Bi rastî trajediyak mezin tê de heye di fîlm de. Ev trajediya hanê jî ez karim bêjim rengek ji rengê biyografiya Mano Xelîl ê derhêner bi xwe ye. Wek zarok wî ne çawa jî heta jiyana we me wek ez birakê wî me jiyana me bi xwe wilo bû. Yanî wek malbat em du perçe bûn. Yanî nîvê me li Rojavayê Kurdistan bû, nîvê li wir bû. Fîlm behsa vê çîrokê dike di nav re teban îca mesela Kurdî. أنا نبهتكم ألف مرة أنه ممنوع تحكوا غير بالعربي هون. راح إيدك.